Siyasetmedarê Kurd Celal Mela Elî ji Almanya ji bajarê Oberhausen li gel min e. Kek Celal bi xêr hatî em behsa şeş salên derbasbûyî bikin ku êrişa li ser Efrînê dest pê kir. Min hez kir vê bizanibim tu jî wek siyasetmedarekî Kurd aliyên siyasî di van şeş salan de ji bo Efrînê çi kirin? Dem xweş. Silav ji we re û ji temaşevanên me û hêja re û bi taybet ji xelkê me û Efrînê re yê karîn di vê şeş salina de ber xwe bidin û tehdê û zulmê tehmûl bikin. Ez karim bêjim şerê Tirkiyê li Efrînê ne 58 roj bûn, ez karim bêjim şeş sal in bi temamî heta royê îro em behs bînin. Belê. Pişt lano 58 roj ew şerê Tirkiyê û çekdarê duwê û çeteyê duwê nesekinî. Heta na rûyê îro tedeyê li xelkê me û Efrînê dike û li miletê me dike û di hewî warî de. Di warî guhartinê demografî de, di warî guhartinê nasnameyê me çandî de, yê aborî de, yê netewî de bêtir xwestin Hedefek esasî hebû û karibin herêma Efrînê qut bikin ji cografiya kurdî ya Rojava di hundir Sûriyê de. Û hetanî ez dikarim bêjim hetanî yanî ew ew dûr yanî pêk anîn yanî. Yanî karîn ew tişt pêk banîna piştî Nîzika bêtirî nîv milyon însan mustewtên li Efrînê bi cî kirin û piştî piştî sê rubî xelkê Efrînê wekî dibê koçber bûn. Tiştî ez karim bêjim di vê şeş salina de tiştî çêbûye ina bêtirî 700 însan piştî wê 22 heyvana 700 însan hatin kuştin medenî. Nîzika 9000 însan hatin girtin. Belê. Zarok û pîrek û zilam û bê sebeb. Em karin bêjin çar nîzika 400,000 dar ê zeytûna û xencî zeytûna hat qutkirin. 12,000 hektar erd hat şewitandin. Bêtirî bêtirî 55 mewqeya eserî hat xerakirin wek Mabeda Eyndara û Duderî û Nebî Hûrî û Tirba Marmaron. Em karin bêjin bêtirî wê wê girid eserî hatin kûlandin ji qîbelî çeteyê Tirkiyê ve û Tirkiyê ve bi şeklekî mumenhec ina wekî dibe mealimê wê û eserî û tarîxê were guhartin û were dizîn. Em karin bêjin sê rubî xelkê Efrînê hat koçberkirin. 18 misiltane li Efrînê hat girtin. Jê pênc kamp pênc kamp bin çadira hatin mustewtinîn ji Idlibê û ji Ğûta û ji Hemayê û ji Dêrizûrê û ji hemû menatiqê Sûrî hatin awirtin. Heta Filistînî id Yermûkê û id Hemas û malin yanî gelek hene hatine bicîkirin. Belê. Kek Kek Celal yanî behsa binpêkirinan dikî, binpêkirinên gelekî zêde çêbûne li Efrînê. Grûpên çekdar wan binpêkirinan dikin. Min hez kir bizanibim li hemberî van tiştê ku li Efrînê çêdibin aliyên siyasî yên Kurdî dikaribûn çi bikin? Yan jî tiştek kirin ecebe? Mixabin em ji roja ewil heta rê îro em xelkê Efrînê me gelek cara em jî û xêncî me jî me xwest em em karibin ino krîza Efrînê wekî din bidin ber çav û taybet ber çavê tevgerê me û Kurdî. Wekî divê nexêr ji roja ewil de heta rê îro ne bes behsa herêma Efrînê nakin, alîkarî bi çeteyên Efrînê û dewleta dagirker re wekî dibe siyasetê wan tê tebrîrkirin û wekî dibe bê deng û bê his û bê tişt wek hene tiştek tune ye. Yani û tiştî hatî kirin heta niha yani heta em em karin bêjin yani heta wekî dibe wek ereb dibên hîfaz el me wecih jî nekirin. Yanî xwe tê de gelkî qels bûn, gelkî tineyî bûn, gelkî ne deng û ne. Dikaribûn tiştekî bikin yanî. Mesela dikaribûn bikin. Karin taban karibûn bikin. Bi hukmî bi hukmî Encûmana Neştimanî Kurdî ew şirîka îtîlafê û îtîlaf bi xwe destêka wekî dibe wacihak ji wacihatî dewleta dagirker di ewê de û çeteyên wê jî tabiê wê ne. Yanî karîn wekî dibe bi zextê, bi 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 zorê, bi mewqifkî bi mewqifkî hêcayî li gor gor krîza Efrînê bihata girtin yanî. Ew tişt ebeden hemû çênebî kul me hunalek karîn hinekî wuûd in wekî dibê xule bî bi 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 bang kirina ino melîcan çêkirina û ew întîhakat ne întîhakatin ferdî ne û tiştî û me neştine ye û wek eno her tiştik wek xwe ye û tiştî zirar ti zirar bi Efrînê nebîye wek tê kirin kul me hunalek tiştin ferdî ne. Karîn di nirina wê de karîn bigirin welew şadî 10% be ew 15 be karîn bigirin. Yek bigirin dîsa baş be. Ew yeka jî nekirin. Diaspora Kurdî kek Celal? Meselen diasporeke Kurdî ya mezin li Ewropa heye. Min zêde yanî min bi xwe zêde tu çalakiyên mezin bi qasî mezinbûna dagirkirina Efrînê nedît. Rast e. Hemû hêzên siyasî jî û rêxistinên medenî jî û tev jî ne li gor yanî tiştê niha tê xiyakirin piştî şeş sala em tev jî yanî mesûliyet sikira me gişa dayê wekî dibê wekî mesûliyek am e û ne li gor mistewê hedes bî. Ne li gor mistewê hedes bî. Kêmtir bî, pirê bî û nizm bî yanî. Fe gelek cara ew sal bi sal em dizanin yanî ew îhtîcac û îhtîsamatê pîşe wek ez zanim em tê de muşarek bin jî li pîşe konsuliya Tirk e meselen li Kolonê li cîna din deverin din hin çalakî çê dibîn hin muzekerat dihatin teqdîmkirin ji ji konsuliyat û sefaretê re. Bes heva giştik wekî dibe yanî kêmtirî heddel edne jî ne giştî mistewî heddel edne. Weke berê ew çalakî jî nemane yanî ez zêde Ew çalakî jî ew jî nemane yanî westa bûn hûn kek Celal yanî hûn Kurdên ku li diaspora dimînin westa bûn êdî nikarin weke berê wan çalakiyan bikin? Ê em karin bêjin, em karin bêjin yanî mixabin tevgerê me û Kurdî bi her du terefê xwe çi ê PYD bê çi ê encûman bê her du ti çalakî nekirin û ne bes we kirin yanî ji Efrîn ji bîra kirin. Yanî Efrîn ji ecîndedê xwe û ji îhtîmamet xwe û ji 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 têkilî xwe derxistin yanî. Yanî ma îhtîmê wan eno çawa karibin wekî dibe Micmel mewduê xwe ye ne bes Efrîn heta Efrîn û Girê Spî û Serî Kaniyê jî yanî. Ev meseleyê dagirkerên yanî niha heta rê îro mişkilak heye kekê dil bixwîn yanî yanî sêrak heye yanî hetanî niha bê tevgerê me û Kurdî îqrar nake ino Efrîn û Girê Spî û Serî Kanî dagirker e. Heta niha dibêje ne dagirker e. Ne dagirker e. Yanî nehatiye dagirkirin. Na, nehatiye dagirkirin û sîfetên îhtîlal ser wê radike. Bi hukm gavî bibe dagirkirin mesûliyetek wê heye û teban ez dibêjim meslehetek wê xas cidden heye. Ne meslehetê miletê me ye û ne meslehetê qedîma wetanî ye. Ne meslehetê qedîma heta yê kurdî be yanî. Belê. Yan tu meslehet me tune wek heye gerek em bêjin. Lê li gavî dagirker bê wecîbatê dewletê dagirker jî ê hebe tengî xasan di meselê îstîqrarê de û meselê îdare de û meselê Yani jiyanê roj û roj. Belê, mala te ava. Gelekî spas Celal Melle Elî, siyasetmedarê Kurd ji Almanya ji bajarê Oberhausen. Sağ ol.